Gelê qutabîyan, em dê li vêrê dest pê keyn bi saxletê çarê ku ew jî pestana ozmozî ye. Berê em pestana ozmozî behs bikeyn, divêt em zanîn aya kirdara ozmozî çi ye. Kirdara ozmozî veguhastina gerdên twênerî ne di nav perdeka nêmçe têper di navbera du gêrawan de. Eger ev perda nêmçe têper du gêrawan jêk cida biket layekî xestiya zor bîtin û layekî xestiya kêm bîtin. Gelê qutabîyan, aya pestana ozmozî çi ye? Ku me berîn ke behsî kirdara ozmozîyê kir, bes pestana ozmozî ew pestana derekî ye, ewa pêdivî bo rawestandina kirdara ozmozîyê di navbera du gêrawan de ku yekê xestiya zor bît û yekê xestiya kêm bît jêk cidakirî bin perdeka nêmçe têper. Gelê qutabîyan, eger du gêrawên hevbir, bo nimûne ava paqij û gêrawê aviyê sûkerozî, di boriyeka şêwê pîta yo de em bidanîn û ev her du gêrawe bi perdeka nêmçe têper jêk hatibine cudakirin. Gerdên avê bi rêka evê perdê di ji layê xestiya kêm anku ji layê ava paqij diêne veguhastin bo layê xestiya zor anku bo layê avgêrawê sûkerozî. Bi vî şêweyî çend gerdên avê pitir derbas bin bo layê avgêrawê sûkerozî, dê astê gêrawê av sûkerozî dê berz bîtin. Û ev berzayiya ev gêrawe peyda diketin dê pestanekê çêketin ku bişêtin li vîna gerdên avê di vê perda nêmçe têperda evê derbas bin û di zivrine ve yeksan bin. Û demê li vîna gerdên avê yê ji layê xestiya kêm bo layê xestiya zor yeksan bin, ji layê xestiya zor bo layê xestiya kêm li vî demî dê kirdara ozmoziyê rawestiyêtin. Ji ber hindê em dê bijîne vê pestanê pestana ozmozî. Gelê qutabîyan, em di li vêrê behsî babetê elektrolît û saxletên komkirinê keyn. Ya me berî nike behs kirî ew bû saxletên komkirinê demê em tiwawekê ne elektrolîtî di nav tiwênerekî de bihelînîn. Belê li vêrê em dê behs keyn aya kartêkirina tiwawê elektrolîtî di nav tiwênerekî de dê çawa bîtin li ser saxletên komkirinê. Kartêkirina towekê elektrolîtî bo ser saxletên komkirinê dê bitir bîtin ji kartêkirina towekê ne elektrolîtî di heman twêner de û bi heman xestî. Çimkî her êk mola towekê elektrolîtî dişêtin pitir ji moleka ayonan anku ya tenolkan di gêrawey de peyda biketin û her çend jimara molên tenolka anku ayonan di nav gêrawey de zêdetir lê bêtin Kartêkirina van tenolkan dê zêdetir bîtin li ser saxletên komkirinê. Gelê qutabiyan, eger em bên vana pakêşe bi hewe diyar bikeyn, aya çawa elektrolît diçên pitir kartêkirinê, saxletê di komkirinê biken wek towên ne elektrolîtî bin. Bo nimûne, eger em bên towekê ne elektrolîtî werbigirên. Destpêkê yên ne. Elektrolît. Bo nimûne, eger em bên êk mola şekirê di nav avê de bihelînîn. Bo nimûne şekira glukozî. Heger em bên êk mola vî di nav avê de bihelînîn, berhemî ku ev e doxê reqî daye, dê şekir her mînîtin tenê dê doxê wî guhorîn ser dayê, dê bîte av gêrawe, anku her êk mola glukozî dê her êk mola tenoka bime peyda ketin. Anku ramana me pê vê ew e ku tuawên ne elektrolîtî demê em êk mola wî di avê de bihelînîn berhemê wî jî dê tenê êk mol bîtin. Ev e bo kî curê tuawa tuawên ne elektrolîtî. Belê eger em bên beramber tuawên elektrolîtî werbigirîn. Yên elektrolîtî Bo nimûne eger em bên xêya klorîdê sodyum werbigirîn NaCl. Eger em bên êk mola vî di nav avê de bihelînîn. Çikî ev e avêtekê elektrolîtî ye û her wisa yê ayonî ye dê lêkelweşan bo çê bît dê bîte Na moceb zaîd Cl salib ku ev e jî av gêrawe ne. Ev curê tiwawê elektrolîtî demê em dihelînîn di nav avê de dişêtin du molên tenûlka anku yê di ayona bi de me anku berhemê vî dê pitir bîtin iş molekê anku dibine du mol. Eger em vê nimûneka dî werbigirîn bo nimûne wek klorîdê kalsiyûmî, CaCl2, ku ev curê xwê eger em bên êk mola wî di nav avê de bihelînîn. Ev cerê xê dê lêk helweşiyêtin dibîte. Ayonê mucebê kalsiyûmî komkirinî du ayonên salibî yên klorî. Anku li vêrê êk mola klorîdê kalsiyûmî dişêtin moleka ku ayonê kalsiyûmî û du molên klorîdî me peyda ket anku berhemê vî corê xwe yê demê em dihelînin nav avê de dê sê mola bo me çêketin. Yan jî eger em vê nimûna siyê werbigirîn, bo nimûne wekî klorîdê eleminyumî, AlCl3. Eger em bên êk molavî di nav avê de bihelînîn. Ev corê xwe yê dilêk helweşiyêt dibîte ayonekê mucebê eleminyumî komkirinî sê ayonê salibî yên klorî. Anku moleka klorîdê eleminyumî dibîte êk mola Ayonê eleminyomî digel sê molên klorî anku berhemê vî dibine çar mol. Em şên vêrê bêjîn bo twandina towên ne elektrolîtî eger em moleka we bihelînîn di nav avê de herdem dê berhemê wê êk mol bîtin. Anku towên ne elektrolîtî herdem berhemê wê êk mol e. Demê em êk mola vî xwê di nav avê de bihelînîn. Belê eger em bê sekîne tuwawên elektrolîtî. Tuwawên elektrolîtî heger em êk mola wan di nav avê de bihelînîn herdem dê berhemê wê yan du mol yan pitir bin. Anku em şîn bêjîn helandina êk mola tuwawê elektrolîtî çi ca êk mol berhemî de nade de me. Yan dê du mol bin yan pitir. Gelê qutabiyan, wekî berê nûke me amaje pê kirî, tuandina towên elektrolîtî ku pitir ji molekê berhem tînin bi vî şêweyî, yasa bîrkarî ya nizimbûna pila bestinê û berzbûna pila kelînê dê guherîn ser dayêtin. Ew jî ne guherîneka mezin e bi tenê dê guherîn ser jimara tenoka da rîdetin. Çikî me berê nûke wergirtî, yasa berz nizimbûna pila bestinê anku delta TF ê. Yeksan bû bi KF lêkdanî molalitî. A herwisa yasa berzbûna pila kelînê delta TB ku ew jî yeksan bû bi KB lêkdanî molalitiyê. Belku tuwawên ne elektrolîtî berhemê wa êk mol bû demê em êk mola wa bihelînîn belê demê em tên êk mola elektrolîta bihelînîn Me berî nûke got dê pitir ji molakê berhem înin. Vêrê ew guherîna li ser yasaya rîddetin dê bîte Delta TF yeksan e KF lêkdanî molalitî lêkdanî jimara molên ayonên berhem. Û her wisa yasa delta TB'yê jî dibîte KB lêkdanî molalitî lêkdanî jimara molên ayonên berhem. Eger em bên berawirdiyekî bikeyn Ser wan tiwawên me berî nû kewer girtîn ku ew jî tiwawê şekirê bû û tiwawê NaCl'ê bû û CaCl2 û AlCl3 bû. Eger em bên berawirdiyê bikeyn ku eger em çar gêrawa çêkeyn herî tiwakê ji van di nav gêrawekî de bîtin ku hemî jî bi heman xestî bin. Bo nimûne gêrawê şekirê C6H12O6 eger ew êk xestiya wî êk molalitî bû û her wisa me wergirt NaCl. Ku ew jî xestiya wî êk molalitî bît û her wisa CaCl2 ku ew jî xestiya wî êk molalitî bît û AlCl3 ku xestiya wî jî êk molalitî bîtin. Aya kartêkirina va gêra wa heker em berawird bikeyn. Di kîşkê ji va zûrtirîn kartêkirin hebîtin li ser nizimbûna pila bestinê û her wisa li ser Berzbûna pila kelînê. Verê çikî corê tuwayt me jêk cida ne, sê elektrolît in, êk ne elektrolît e û ev ên elektrolîtî ji mora molêt aynê di berhem tînin dê ciyawaz bin. Verê em dê şên bixwe egerî diyar kin ka dê kîj pitir bîtin ê bi rêka ji mora molêt ayonê di berhem. Wekî berê ke me amaje pê kirî ku Şekira glukozî ev e towekê ne elektrolîtî ye. Heger em êk mola vî di nav avê de bihelînîn berhemê wî jî dê çend mola dete me? Êk mol. Û heger em bên êk mola klorîdê sodyumî di nav avê de bihelînîn berhemê wî dê çend mola dete me? Dê dua dete me. Heger em bên êk mola klorîdê kalsiyumî di nav avê de bihelînîn berhemê wî dê sê mola dete me. Eger em bên êk mola klorîdê eleminyumî di nav avê de bihelînîn, berhemê wî di çar mola de dime. Gelê qutabiyan, çend jimara molêt ayona zêdetir lê bên, kartêkirina vî curê tuwawey dê petir bîtin ser nizimbûna pila bestinê û berzbûna pila kelînê. Anku. Klorîdê alumînyumî divî zortirîn kartêkirin hebîtin. Çikî tenokê twî ji xwe re pitir in. Dîv de klorîdê kalsiyumî tenokê twî sê mol in, kêmtir in şêt alumînyumê klorîdê alumînyumî û pitir in şêt klorîdê sodyumî û sukerozî. Û li dîv de dê kartêkirina klorîdê sodyumî ku ew şêt du mola bi me çiket û li dî mahîkê kartêkirina ji xwe re kêmtir dê ya şekira glukozê bît ku bi tenê dê êk mol bo me peyda ketin. Gelê qutabîyan, eger em bên li vêrê pirsyarekê şîkar bikeyn ser towên elektrolîtî. Me pirsyarek ayîd bijîtin guherîna pêşbînkirî pila bestina avgêrawekî ku pêkhatiye 62.5 gramêt nîtratêt baryomî id nav êk kîlogramêt avê de dê çend bîtin. Destpêkê wekî pirsyarî tir me gotî divêt em bizanîn aya di pirsyarê de çi daye me û çi ji me dixwazîtin. Destpêkê pirsyarê de gelê qutabîyan ya gotiye me barista tiwawey ku tiwawê me jî nîtratê di baryomî dibêjinê BaNO3 by two ya gotî barista wî 62.5 gram e. Û di pirsyarê de barista tiwênerî ku tiwênerê me av e ya gotî barista wî êk kîlogram e. Bes gelê qutabîya ez her car dibêjime hewe. Eger di pirsyarê de barista tiwawê ji me viya an dabî te me, divê te em barista molê ya tiwawê destnîşan bikeyn. Barista molê ya tiwawê ku ew jî nîtratê di baryomî ne BaNO3 by two dê bî te çend? Me li vêrê çend gerdîlê di baryomî yê teyn me êka heyî. Baryom lêkdanî êk, komkirin. Me çend naytrocîn hene. Di nav qewsê de êk e, lêkdanî du anku dibine du naytrocîn. Naytrocîn lêkdanî du ê. Komkirin. Me sê oksîcînê di nav qewsê de heyîn, lêkdanî du ê dibîte şeş anku oksîcîn lêkdanî şeş ê. Barisê di gerdîleyê di van tuxuman dê di pisyarê de dete me. Baryom 137 e, lêkdanî êk. Sodyum çar, efû naytrojîn 14 ye, lêkdanî du. Komkirin oksîcîn 16 ye, lêkdanî şeş. Encamê wê di me derkevîtin 261 gram ser mol. Pirsyarê de gotî bihayê delta TF'ê ya vî gêrawey dê bîte çend? Bes gelê qutabiyan divêt em ji bîr nekeyn. Çinkî twênerê me av e, KF a avê jî me berî nike behs kiribû salib 1.86 pile ser molalîtî ye. Da em bişên bihayê delta TF'ê bizanîn. Divêtin me bihayê KF'ê hebît û divêtin me molalîtî hebîtin û her wisa divêtin me jimara molê di ayûnê di berhemî hebin. Çikî me di pirsyarê de tiwawekê Elektrolîtî hey. Li virê toymeyê elektrolîtî ku ew jî nîtratêt baryomî ne. Nîtratêt baryomî BaNO3 by two. Eger ev corê toyê elektrolîtî bi lêk helweşiyêtin, dê ayonekê mûceb du yê baryomî dete me, komkirinî du ayonê salibêt nîtratî dê dete me. Anku êk mola nîtratêt baryomî dê bite êk mola baryomî komkirinî du molêt nîtratî. Anku jimara molên ayonên berhem dê yeksan bin bi komkirina jimara molên ayonên berhem ku ew jî êk mol komkirinî du mol dê bîte sê mol. Verê gelê qutabeyan me bayê KF hey û me jimara molêd ayonêd berhemiyê teyn. Verê em pêdivî molaletiyê ne. Û heta em bişên molaletiyê destnîşan bikeyn em pêdivî sê birayî ne. Bira êkê barista tiwawey, bira duyê barista tiwênerî ku ew jî divêtin kîlogramê bît û barista tiwey lazim e ew bi gramê bît. Û bira siyê ku ew jî barista molî ye ew jî me bi xwe derê xist dikevîtin 261. Destpêkê me got divêt em bên molalitiyê destnîşan bikîn. Molalitî yeksan e. Barista tiwawey dabeşî barista moliya. Tiwawey lêkdanî barista twênerî. Baş e barista tiwawey pirsyarê de da me 62.5 gram e û barista molî me bi xwe derixist dikevîtin 261 gram ser mol. Lêkdanî barista twênerî jî ku ew jî êk kîlogram e encamê molalîtî derdikevîtin 0.24 Molaletî. Gelê qutabiyan ev li vêrê me KF em dizanîn, me ji mara molê di ayînê di berhem jî zanî û me bihayê molaletiyê jî zanî. Em vêrê dişên bi xwe. Bihayê delta TF'ê derbêxîn. Yasa delta TF'ê jî yeksan e. KF lêkdanî molality lêkdanî jimara molên ayonên berhem. Li virê gelê qutabiyan bihayê KF'ê çend e? Salib 1.86 e pile ser molality lêkdanî. Molality ji me bi xwe bihayê wê derixist. 0.24 molality û jimara molê di ayonê di berhem jî ew ji me bi xwe derixist kevin sê anku di lêkdanî siyê bîtin. Encamê wê delta TF di me derkevîtin salib 1.34 pile ku ev dibîte bihayê nizimbûna pila bestina pêşbînkirî ya evî gêrawê nîtratê baryomî. Gelê qutabiyan, li vêrê me têbîniyek heye ku ev têbîniya ya li ser pirsyarekê di pertûka hewe de. Pirsyarek heye dibêjitin, Boçî bihayê kiryarî yê nizimbûna pilabestina gêraweyekê elektrolîtî ji bihayê nizimbûna pilabestina pîvayî li ser binçîneyê xestiya tenolkan yê cuda ye. Anku em şên vê bi ramaneka dî bêjîn. Bêjîn eger me Tuwawekê elektrolîtî kire di nav tiwênerekî de. Eger em biên bi şêweyekê theorî em çêkein yan jî eger em bên bi şêweyekê praktîkî kar bikein anku em taqîgehî de kar bikein dê bînîn ciyawaziyek di nav her du encaman de hebîtin. Her dem encamê praktîkî dê birawê kêmtir bîtin şiya theorî anku ya em ser kaxezê çêbikein li dîf yasaya. Eger bo çi dizivirîtin? Me got tuwawê elektrolîtî û tuwayên elektrolîtî jî bargê di muceb û salibê de heyîn. Wekî em di ser kaxezê pirsyarekê hel bikeyn, em gelek xalan deyne paş em dîf yasayê çîn. Anku dibîtin di rastî de eger em kar bikeyn, di hindek eger rî den di nav vî gêraweyê de ku kartêkirinê şên li bihayê me yê dîmahîkê bikin. Bo nimûne ger em bên wek xê ya klorîdê sodyûmî werbigirîn. Demê em tên xê ya klorîdê kalsiyûmî em nav avê de bihelînîn. Ev xê ya klorîdê kalsiyûm ku elektrolîtekê bi hêz e bi reka zor jê dibîte ayonên muceb û salib. Bes piştî em van ayonên muceb û salib nav avê de bo me peyda dibin anku dirust dibin, di hindek ji van ayona Rakêşan navberê de dubare peyda bîte ve. Anku hindek ayon careka dî diêne rakêşan berev êk ve. We demê ev ayone têne rakêşan berev êk ve, li vêrê di kartêkirina wa ser bihayê pila bestinê û pila kelînê jî kêmtir lê ketin. Gelê qutabiyan, em dê li vêrê têbîniyeka di jî behs keyn ku ev têbîne bîtin bi şêwê hilbijartin bi hewe pirsyar li wîzariyê bihêtin. Bo nimûne heger em du Towên elektrolîtî werbigirin û ev her du towên elektrolîtî heman jimara molêt ayonêt berhem pêk bînîtin, belê bargêt wa cêk cida bin. Anku towekî ji wa bargêt wî muceb êk û salib êk bît û towê dîtir bargêt wî muceb du salib du bin. Aya kartêkirina va diştî êk bît ya ne li ser saxletên komkirinê? Kartêkirina wan towên elektrolîtî, evên bargê towa kêmtir bin, kartêkirina wan zûrtir e ji wan towên elektrolîtî evê bargê mestir. Eger bo çi zivrîtin? Çikî her çend bargê moceb û salib mestir bin, dê pitir hêza rakêşanê hebîtin navbera van barga de dê kartêkirina vî towê elektrolîtî kêmtir lê ket. Eger em bê nimûne werbigirîn wek. Xêya klorîdê sodyomî, NaCl. Demê em NaClê dikêne di nav avê de dime Na muceb êk çêket û her wisa klorîdê salib êk bi me çêketin. Ango êk mola vî dê êk mola sodyomî dete me û êk mola klorîdî dete me. Ango berhemê vî dibine du mol. Belê beramberî eger em bên xêya gogirdadê di magnîsyum yer bigirîn. Bo nimûne MgSO4. Eger em bên êk mola vî di nav avê de bihelînîn. Ev e dê lêk helweşiyê dê bite ayonekê Mg'ê muceb du, komkirinî ayonekê SO4 anku gogirdad yê salib du. Moleka vî jî her wisa dê bite êk mola magnîsyumî û êk mola gogirdadî. Anku berhemê vê giştî jî dê bine du mol. Û eger ev her du gêrawe bi heman xestî bin, ev e jî bi êk molalitî, ev e jî bi êk molalitî bîtin. Belê gelê qutabiyan dê vêrê evan bariyê di muceb û salib dê kartêkirina xwe hebîtin. Bo nimûne, heger em bên sekeynê xêya. Klorîdê sodyumî. Bargê wî di nav gêraweyê de hemî gava muceb êk û salib êk in. Ev e kî corê xê ye? Klorîdê sodyumî. Û li beramberî wî heger em bên xêya Gugirdadê di magnîsyum yer bigirîn, MgSO4. Bargê di vî çend in? Muceb du bi salib du ne. Gelê qutabiyan, her çend barge pitir bin, dê pitir hêza rakêşanê peyda bîte navbera ayonê di muceb û salib û çend hêza rakêşanê pitir hebîtin dê kartêkirina vî corê tiwawey ser sixletê di komkirinê dê kêmtir lê ket. Bes beramberî wî xêya klorîdê sodyumî bargê wî kêmtir in û her çend barge kêmtir bin dê pişêt pitir kartêkirinê sixletê Komkirinê ketin. Anku em şên bêjin kurtî. Her çend tuwayê me yê elektrolîtî bargê tû kêmtir bin. Berawirdî digel tuwayekî dîtir ku heman jimara mola pêk bînin, belê bargê tuwa jêk cida bin. Her çend barge kêmtir bin, dê şêt pitir kartêkirinê sixletên komkirinê ket. Gelê qutabiyan, em di li virê du nimûne wergirîn ku ev nimûne li pirsyarên wîzarî hatibûn. Ku ev nimûne di girêdayîna bi sixletên komkirinê bi taybet Nizimbûna pila bestinê û berzbûna pila kelînê. Nimûna me çi dibêjîtin? Bijîtin kî ji evan gêrawan zûrtirîn karîgerî heye li ser guherîna pila bestinê yan pila kelînê di heman xestî de. Weke em têbînê berîn ke me behs kirîn em berçav werbigirîn heger em bên nimûna êkê. Kî ji evan zûrtirîn dê kartêkirin hebî ser sixletê di komkirinê. Eger em bên sekîne NaCl ku tuwayekê Elektrolît ye. Ev e çê çend molê tenoka çêketin, tenê çê du mola çêket. Yê beramberî ku ew jî ya B CaCl2, CaCl2 çêtin sê molên tenolka çêket. Kalîsyumek gel du klora. Yê C ku ew jî xêya fosfatê potasyumî ne K3PO4 ku ev e çêtin çar molên tenoka çêketin. Û yê dî ku ew şekira glukoz e tuwawekê ne elektrolît ye û me got tuwawên en ne elektrolîtî êk mol çêdikin. Wekî ew têbîna berîn ke me behs kirî, her çend jimara molên tenokên ayonên berhem zortir bît, dê kartêkirina wî pitir bît. Anku bo bersivdana vê nimûnê bersiva me ya C ye. Çikî ew şêtin zortirîn jimara molên tenokên ayon berhem bînîtin. Eger em bîne nimûna duwê. Nimûna duwê jî dibijîtin kî ji evan zortirîn karîgerî heye ser guherîna pila bestinê û pila kelîna gêra wan di heman xestî de. Heger em bisekîne hilbijartina ê ya ey ku ew jî xêya klorîdê sodyumî ye. Klorîdê sodyum şêt bo me du mola berhem bînîtin. Heger em sekîne ya bî klorîdên kalîsyumî ku ew şêt moleka kalîsyumî digel duêt klorî anku berhemê wê sê mol e. Ya sêker em bên sekeynê ew jî tirşê fisforîk e. Şêt bi me çend mola berhem bînîtin? Çar mola. Bes eger em bên sekeynê ya dî ku ew şekira glukoz e ew tenê şêtin êk mol berhem bînîtin. Gelê qutabiyan, nimûnayekî de me got her çend jimara molên tenokên ayîn berhem pitir bît, dê kartêkirin pitir bît. Heger em bên sekeynê nimûna duê, Ya nêzîkî wê ye. Tenê me guherîn di hilbijartina sî de ya kirî. Bo çi? Li vêrê me têbîniyeke heye. Têbîniya me jî ew e. Hindî ke tirşê gugirdîk e, ev e tirşekî çawa ye? Yê lawaz e. Madem tirşekî lawaz e, anku ayûnandina wî di nav avê de ya kêm e. Anku bireka kêm jê şêt bîte ayon. Madem bireka kêm şêt bîte ayon, ramana wê ew e ev made dê kartêkirina wî geleka kêm bîtin. Ji ber vê lawaziyê em neşên bi xwe hilbijartina sîp hilbijêrîn. Di wî demî me mînîtin hilbijartina ey yan bî. Ya bî şêtin sê mala çêket ya ey şêtin du mala vêrê dê bersiva me bîte ya bî. Ku ev pirsiyare jî bi hewelbîzariyê hatibû. Gelê qutabiyan, virî jî em hatîne dîma ki wana xwe ya evro ku me bendê duwê timam kiro. Emo hîno waneka dîtir û Xwedê gel hewe bîtin.